Navê min Mihemed Haço ye. Sala 1995an li bajarê Serêkanê ji dayik bûme. Ji xwe malbata min bi giştî em heft birane, pênc xwişk in. Eslê malbata me em ji Kobanî ne. Beriya 30 salî malbata me li Kobanî jiyan dikir. Ji ber rewşên aborî koçî bajarê Serêkaniyê bûn. Rastî em wek em bibêjin biranê min nav malbata min de hinek em li Serêkaniyê çêbûn, hinek jî em li Kobanî çêbûn. Piraniya zaroktiya min li Kobanî qedan, li bajarê Serêkaniyê me qedan jî. Di nav rewşa me zarokatiyê de taxê de me gelekî em bibêjin hinekî hejarî me dît, feqîrî me dît. Cihê ku me lê jiyan dikir bi xwe jî gelek însanê me feqîr hebûn. Zarokatiya me li gorî rewşa me ya aborî bû. Tevgera me li gorî rewşa me ya aborî bû. Jiyana me li gorî rewşa me ya aborî me dewam dikir. Lîstikê me yê zaroka wisa biçûk biçûk me demê re bi xwe re diqedandin heta em temenê me bûne heft salî. Rastî malbata me ji alî aborî de gelekî zehmetî didît. Bi zor em yanî zorekî zehmet em derbasî dibistanê bûn. Dibistana seretayî li bajarê Serêkaniyê. Tê bîra min nava dibistana me dibistana Şehîd Mehmûd jî bû. Rojek me xistibû pêşiya xwe. Yanî daxwazekî me hebû ku em jî wekî her kesî mesen jiyanekî xwe bimeşînin, bibin mamoste yan jî mesen biranê min her kes li gorî wan plansaziyek pêşiya wan de hebûn bibin meselen doktor. Lê me got rewşa me yê malbatê ji ber ku piranî malbata me jî me karê cotkarî jî dikir di malbatê de. Bavê min mesela hem hembarî dikir hem blok lê dikir. Heta ez bûm refa siya min pir car meh du meha jî ez ji dibistana xwe qut bûm. Ji ber ku em di bajêr de mala me li bajêr bû. Me li bajêr dixwend dema ku mersere dibû mûsima çandiniyê wan em mecbûr malbat hemî bi hev re diçûn ser mûsimê heger pembo be heger genim wan jî be me alîkariya malbatê dikir. Min refa niha xwend heta refa edadî ez bibêjim. Piştî wê êdî şoreş li Sûriyê dest pê kir. Ji xwe beriya şoreşa Sûriyê me dibîst, me nûçeyan da dibîst li Tûnis çêbû, li Misir çêbû, li her deverê em bibêjin wekî bi nav jî lê kirin gotibûn buhara ereban dest pê kir. Beriya ku şoreş li Sûriyê çêbe texmînê me jî hebûn yanî çunkî wê çaxê me jî rewşa gelê Sûriyê didît aborî de gelekî zor û zehmetî hebû. Ji bo wê şoreşa Sûriyê wekî em bibêjin meha adara 11 adara 2011 dest pê kir. Êdî wekî Kurd jî me jî derfetiya herêmên me wek bajarê Serêkanî ji ber ku rêjeya Kurda li wê dekê zêdetir bû, wê çaxê saziyên nih hatin avakirin. Yanî malek yanî saziyek nû avakirin wekî nav nav lê kiribûn mala gel bû. Ji aliyê tev demê ve hate vekirin. Nêzîkî taxa me bû yani nêzîkî mala me jî bû. Wê çaxê me em çûk min dema em çû dibistana xwe ya erebî dixwendin bi şev yanî mamosta hatin li mala me geriyan digot em zimanê kurdî em ê vekine hûn jî em dixwazin hûn wekî ciwanên kurd tevlî xwendina xwe bibin. Wê çaxê min danê sibeha diçûm dibistanê erebî dibû êvar min diçû kurdî li kêlek wê dixwend. Dema ku ez çûm min dibistanê kurdî xwend bi rastî jî gelekî kêfa min jê re hat. Yanî min neh sala min erebî wê demê xwend. Mehekê jî min tenê xwe fêrî zimanê kurdî kir. Gelekî eşqa min jê re çêbû zimanê me. Yanî êdî mirov bi rastî jî dema ku ez fêrî zimanê kurdî bû mirov êdî nas dike ênî wekî mirovekî êdî jiyan dike. Girêdana min bêtir pê re çêbû. Êdî hîç meraqa min zêdetir 100% ez bidime xebatê zimanê kurdî. 2011 bû jî yanî êdî xebatê me werê berdewam kir. Heta em bibêjin di nav du mehan de jî ji ber mamoste min zimanê kurdî gelekî hez kir. Mamosteyê ku perwerde dida me ji min re got îmkanî te heye tu hinekî westî tê kanî bi bibî mamosteyê di demeke pir nêzîk de. Ji xwe wê çaxê ez matmayî mam piştî du mehan refek biçûk dan me got tê tîpan bidî zarokane. Ev ji bo min gava destpêkê ya ku hîşt ez yanî gavin jê meztir bavêjim. Li ser wê asasê 2011 êdî wexta dema şoreşa Sûriyê dest pê kir me xebatê ziman dema şandin lê di kêlek wê de jî me şoreşa Sûriyê dişopand yanî li herêmên em bibêjin rejîma Sûriyê û artêşa azad şer dikirin her tim me digot yanî dibe ku pirsgirêkên Sûriyê zû zû neyê çareserkirin ji ber pirsgirêkên siyasî ne aborî ne dibe ku meselen em dewletên din şoreş hatine çêkirin lê ya Sûriyê hinekî alî siyasî û aborî derkete pêş yanî texmînê me hebû mersera Şoreşa Sûriyê wê gelekî dirêj bike. Çunkî me jî zîhniyeta Be'es me nas kiribû wê çi rê û rêbaza li hemberî xelkê sivîl bi kar bîne. Ji bo jî yanî texmînê me hebû ku şoreşa Sûriyê wê dirêj bike ne wekî ya dewletên din ê bin. Me rojane dişopandin. Di kêlek wê de me komkujî jî dîtin. Mesela me li Idlibê tamaşe dikir, me Der'a tamaşe dikir, çawa xelkên sivîl dibine qurban, çawa Di encamê şer me bawer nedikir ku vî rengê hanê li bajarê Serêkanê çêbe. Xelkên ku banga artêş azad dikirin jî mixabin ew bi xwe jî jê derketin. Yanî dema ku êrişî Serêkanê çêbû, roja din ê me dîtin ku berî her kesî wana çenteyê xwe rakirin, xiradê xwe rakirin berê xwe dana Tirkiyê û xelkên sivîl bê xwedî ma. Yanî kesekî wisa wan biparêze, Tîsa jî wê çaxê tev dem. Ciwanên Kurd henekî bi rêxistin kiribûn. Me taxên xwe yê Kurdî, taxa Zorava û taxa Ronahî wekî em bêjin piranî Kurd lê bi cih bûbûn. Serêkanî wekî du beş hatin çêkirin. Beşekî jor em bêjin Artêşa Azad û Cebhet Nasra wan wî alî bûn û yê binî jî em bibêjin Kurd lê bûn û em bêjin şervanên Kurd yê tev demê li wê dekê taxên Kurdî diparastin. Em di nav taxê Kurdî de serbest digerîn. Dema ku em diçûne wî alî jî taxên jorî Serêkanî hinekî pirsgirêk ji me re derdiketin. Me tirs pir çêdibûn. Di carekê mesela me dît jî yenî roja ku derbasî Serêkanî bûn roja didiya mesela Encûmena Niştimana Kurdê Sûriyê diçûn pêşiya wan xêrhatina wan bikin ku hûn hatin Serêkanî rizgar kirin. Em matmayî man ku me dît ala Başûrê Kurdistanê destê hevalên me de bûn. Çûn dana wan got ji bo hûn jî rakin wekî beyraqekê li jor avahiyên rejîmê ve. Yanî artêşek leşgerekî ji artêşa azad mirî ala wan girt û ala Başûrê Kurdistanê girt û li erdê xist. Wê çaxê hêrsa me çêbû yanî tu bikinekî aleke Kurdî ye. Em matmayî man ku me daxwaz kirin yani xelkê Encûmena Niştimaniya Kurdî Sûrî bi xwe daxwaz kirin ku werin serê kaniyê rizgar bikin ji rejîmê îro jî qebûl nakin heta ev gotin ji me re kirin. Ji wan re gotin heger hûn mesela hûn hêz bana heger hûn quwet bana heta hûn zilam bana we çima berê serê kaniyê rizgar nekir hûn ana hatine piştî ku me rizgar kir hûn hatine vê ala xwe deynin al em bibêjin rakirin heta cîne dinê şewitan jî me çavê xwe jî dîtin. Êdî li wê çaxê me dîtin ku rastî ji ev grûp hatine bi zêde zêde fikrê wan ixwan muslimîne ne, îslamiyekî muteşedid in, zû zû însana qebûl nakin, hatine yanî rengê terorê, rengê tarî bi xwe re anîna nav bajarê Serêkanî. Ez Rêber Haco ji bajarê Serêkaniyê me. Sala 2012 şer li Serêkaniyê tedî derket. Ez wê şexê ji xwe li Heleb bûm. Şêx Mexsûd Şerqî bû, nava hevala de bû me kar dikir. Me grûpek çêkiribû, em derdora 70 kesî bûn. Piştî 20 roja bû mehekê bû, du meh bû tişkî wa bû, xeber ji min hat bi belafirê li mala bavê min xist. Lê xist taxa Kurda bû, wî Kurd bû. Lê xist Xeber dane min got li ku derê min got ez serkar im çi heye? Got tiştek tenê hela ji bavê xwe re lêxe ji biranê xwe re lêxe ji keskî re lêxe. Ez rabûm min ji wan re lêxist. Telîfonê wan girtî bû. Min ji wan re lêxist lêxist negirt. Îca kê got wê çaxê xwesiya min xeber da min. Ew ê zanîbû. Got hele lê de lê de min çiqas lê de telîfonê kesekî nedigirt. Min got ka çi heye ya Rabbî. Piştî wê hevalekî min ji min lê xist. Got li ku derê min got li malê me. Got xebera te ji mal heye? Min got na tiştek heye ka bêje min. Got wela te teyarê li mala we xistiye sarûx li hewşa we ketiye cenazeyê we gil erdê ne kes tune Îraqê. Wê çaxê ez ketim min xwe nedît. Piştî rib saetekê 20 deqa ez hişarî xwe bûm. Bi halekî xerab min xwe gihande Kobanê, ji Kobanê min xwe gihande serê kanê wan te dî şer bû, rê dibabe bûn û çete bûn. Apanê wan bi me re bûne alîkar em ji Kobanê çûne wê derê. Em çûn gihaştinekê cenazeyê bavê min di nav destê wan de bû. Li te dî em meşfa roj em dibêjin. Berê awa tenê bû. Nav destê wan de bû, me kir nekir nikarîbû derxista. Şer jî hebû, teyare jî li ser me bû. Ê bi hukmê peran û me karîbû ji nav destê wan bibira, bes çi tiştê wî hebû gibir bû. Me derxist me anî Kobanê, me li Kobanê wexir kir. Piştî wê birayê min din ew sax bû. Ê ku şehîd ket Mesûd ê mezin ew sax bû. Ew sax bû heta ku li meşfa Orfa bû. Ez bi yanî 100% ez nas nakim çi meşfe bûn bes digot li Orfayê. Teba ne birayê Mesûd tenê bû. Ê ku birin Mesûd bû, Mihemed bû, Mistefa bû û Dilyar û Bangîn bû. Ewana ku bi hev re bûn hingî nav tozê û ew de hevdu nas nedikirin. Mihemed û Mistefa bi hev re bûn û Mesûd bi tenê çûbû û Dilyar ê herî biçûk ew diya min bi hev re derbas Bakirî Kurdistanê kiribû. Mesûd li wê derê kes pê re nebû. Mesûd hîn sax bû bes ewana ew şehîd kirin yanî ewana ew kuşt. Tiştê wî biribûn. Me dît wexta ku laşê wî anî me dît ti birînê wî tune bû, tiştekî wî tune bû. Me dît ku dezî hema wetakî we girê dane. Ew jî li ber deriyê sînorî me derbas kir di girê spî re. Ê çete em nas kirin. Ji xwe di dehê mijdarê de 2012 êdî em bêjin rejîma Sûriye esman bi kar anî yanî şerê bi balafer li serê kanî da destpêkirin. Nuqteyên ku destpêke hatin hedefgirtin em bêjin nuqteyên ku Artêşa Azad xistibûn destê xwe de. Me bawer nedikir ku wê li sivîl axîne. Yanî me digot dibe ku sivîl nekin hedef. Destpêka cara yekemîn lê xist li taxa Mihetê bû. Li serê kanî taxa jor bû. Ji xwe wê çaxê geleka digot meselin taxên Kurdan li binî hinekî ewlekariya wê heye. Dibe ku lê nexîne. Koçberî çêbû dema ku li Mihetê xist tirs kete dilê xelkê. Û piştî wê dema ku heman li Mihetê xistin jî li kêlek wê jî hacizek destpêka serê kanî hatibûn me jê digot hacizê Sînaa. Li wê dekê em bêjin dîsa xortên Kurd bûn. Yanî YPG êdî nih em bêjin ji bajarê Qamişlo, Amûd hemû Rojava êdî hatin destek dane serê kaniyê. Li wê dekê hacizek me danîbû ala desteya bilind jî li wê dekê hebû. Çete dema yani artêş azad dema ku bi erebê xwe derbas dibin radibin wê alê dadixînin û yê dadixînin dibe em vê alê qebûl nakin. Yani êdî xwestin derbas nav herêmên Kurdî jî bibin yani mentiqê Kurdî em jê re dibêjin taxên Kurda. Êdî li wê dekê jî artêşa Sûriyê di duwanzdeh meha yanzdan de 2012 de êdî em bêjin saet di du û ribek bû. Em wisa malbat temamî kom bûbûn. Birayê min ê ku şehîd ketibû mala wî li taxa Zerdeşt bû. Ji ber wê de yanekî xeterî pir hebû ew hate cem me binî taxa Hewarna ya me digot Zorava jê re. Em wê dekê hemû malbat li ser xwarinê kom bûbûn, civiya bûn. Bavê min li derve bû, civat çêkiribû, dostê wî hinekî pê re rûniştibûn. Em jî xwişkê min, malbata min giştî hema ez dikarim bibêjin tenê birayê min rêber ne bi me re bû. Em li warê ser sifreyê rûniştibûn, me dabû ser nûçeyan, me nûçe didîtin. Wê çaxê me dît ku dibêjin li serê kaniyê li mihetê xistiye me dît me tirsek pir xistibû dilê me. Em hîn saet 12 yanî saet bû di du ribek tişek me dît dengekî ji taxê hat. Yanî nişke ez ez xwe sekînî bûm dema ku lê xist. Ez warê min televîzyon tamaşe dikir. Min wê çaxê strana yanî tişta ku bala min dikişîne çi ez rabûm ez ê jî herme derve ye. Min straneke Xelîl Xemgîn welatê min tu bû bûka cîhanê li ser me MMC derketibû min ji xwe lê tamaşe kir ez sekînî bûm. Min dî nifşkê de werê dinya hemî tarî bû ez ketim xwarê û ez nifşkê de rabûm. Ez rabûm min dî dinya tarî ye. Deng tê ye, agir bi cî neketine, dengê zarokan e, meselen jinbirê min e, xwişkê min in, dengê wan pir tê ye. Wê çaxê berçavka min jî ket. Û wecê min vêneka birîn bû paş min min dît xûn ji laşê min tê lê ama ez pê nehesiyam wê çaxê germ bûn. Ez tenê rabûm pêşiya nigê min em bêjin pencere şikestibûn qizêz ma qizêz pir hebûn min pê rê kir yanî hema ez derketim bi xwe nehesiyam min xûnin germ bû. Serêkanê ne me guherî. Got Mesûde ê gu şehîd ketî yanî ê gu miriye min got erê. Ê got hîna xêr li pêşiya we pir e yan hîn xêr heye. Wexta ku wî wa got min êrişî wî kir apanê min ez girtim got bisekine tera cenaze ber nadim tê tê jî bê kuştin. Em vegeriya me ew jî anî kovanê me veşart. Qîza Mesûd birayê min mezin aya kulîlka heft salî kulîlka biharê ew ê Li bakurê Kurdistanê serxetê ew veşartin bên serê kaniya serxetê. Kes tune bû got bêxwedî bû. Got me kes nedî got me veşart. Kurdê me bû. Me ewana veşartin piştî wê Mihemed û Mistefa bi hev re hatin. Apanê min wan û hevalê me yê bakurê Kurdistanê ew me re bûne alîkar. Ewana ew derman kirin. Alîkarî wan re kirin, cil û berdana wan ew derbasî Rojava li bajarê Kobanê kirin, derê Cerablûsê re ew derbas kirin. Ew anîn piştî wê diya min û birayê min ê herî biçûk Dilyar ew jî birîndar bû. Derbas kirin diya min ji ser hişê xwe çûbûn. Ewana jî anîn piştî çend rojek. Mehek bû çel roj bû em li birayê min Bengîn jî digeriyan. Bes hevalan li wê derê xwe gihandibûn ewana. Ew derman dikirin, çavê wan lê bû û neyê nehiştin ku hacet tiştekî bikin. Apanê wan dîsa me xwe gihanda wan ew jî anî. Me anî tope ser hev kirin. Kim nebêjme çi yanî me re çiqasa bêjê gotin yanî ber tiştekî nagire. Yani tiştê ku serê me rot qewime zehmet e. Ew anîn me tope ser hev kirin piştî ku birînê wan hinekî baş bûn ê Mihemed û Bangîn û ê Dilyar û Mistefa. Anîn apanê min got bira îşigê wan bi yek bê em bi hevdu re yanî ji wana li hevdu top bikin yanî carekê em ji wan re bêjin bira ti carê din dîsa ew îşik vernegerê. Wê çaxê min mereq kir yanî min got ez ê jî hem tevlî bibin apê min wan gotin na got tu tevlî nabe min dengek bihîst min dît behsa mesela Mehmûd Haço dikin ew ê çaxê navê bavê min wan digotin ew şehîd ketin em ji bo wan meresîman çêkin. Min werê bihîst min tam ne nezanibû rew çi çimkî biriya min li alîkî û deng jî alîkî hetanê ku deng midî erebetê apê min pêşiya min rabû derî girt got ji bo deng nere ku zanibe eno ji min re negotine kesîn şehîd ketiye. Min pir hez kir ez dema ku meş çêbû min got ez ê herim tevlî bibin nehiştin. Pêşiya min girt got tu te'ban î nexweş î tu nikanî derkevî. Lê ew ne mersere ev bû mersere ji ber ku bira ez nebînim ino birayê min û bavê min wan hemî şehîd ketine merasîmek ji bo wan tên çêkirin. Ji xwe di wê çaxê dem pir ew bû yanî yanî êşa herî di jiyana xwe de min dîtê ev e yanî ban dikirin mesela merasîmê bavê min wan bûn ez ne hazir bûm tê de. Min her guman bi min re çêdibû şek bi min re çêdibû. Di nav sê rojan de ji ber kona ezayê çêbûn. Birayê min mezin hebû, min got çima ew nayê cem me? Min ji apê xwe re got ka bavê min, kanî mezin ê dinê çima nayê? Her tim digotin, digotin keç, destpêkê ji me re got keça birayê te aya şehîd ketiye, got me kon vegirtiye, ewana bi kon re mijûl dibine. Yanî ez gelekî êşiyam dema aya şehîd ket. Çimkî rastî jî refa yekê duduya bû, yanî zimanê kurdî jî zanibû bixwanda, gelekî cîhatî bû. Her tim xewna wê çi bû ku bibe doktor yanî. Yanî aya destpêk wexta ji me re got ez gelekî aciz bûm jî min sê roj çar roj jî derbas bûn piştî ku merasîm hatine çêkirin. Dîsa jî min got yanî ka çima bavê min na mesela çima birayê min e. Min her tim dawa birayê xwe bavê xwe dikir. Carekê kurê birayê min çûk ew jî navî Mehmûd bû. Li ser navê bavê min lê kiribûn. Min jê re got min got kanî bavo min jê re got ka Mehmûd kanî bavo wî jî min re got. Got bavo miriye. Ê dema ku were kir min bang kir ez aciz bûm çimkî ez pir pê ve hatibûm girêdan. Ji min re got got bavo miriye êdî min bang kir apê min hat got çi çêbûye min got tiştek çêbûye hûn ji min re nabêjin. Got na çi çêbe min got Mehmûd dibêje. Min got zarok nizanin yanî haşe derewa bikin yan jî tiştê rast dibînin dibêjin yanî. Got na tiştek nebûye got bava hinek te'ban e. Min got ku te'ban e bibire êle îro were. Yanî min israr kir yanî min got heger min dibê te'ban e çi jî bes sê roj kon xelas bûye bira were ez vê bibînim. Ê ewana benda kê bûn benda birayê min ê çûk bû navê wî Dilyar e ew jî birîndar bûbû. Ew jî piştî 15 roja ji Bakurê Kurdistanê ew jî hevalên HDP'ê derbasî Kobanê kirin. Em civandin dayika min jî hat. Êdî bi hev re min got em em ê bi hev re hene ev ê mala apê min ê dinê ye got ji bo em hen wê dekê em bavê xwe bibînin biranê xwe em wê dekê bibînin. Rabû got çi heye em li hev dicivandin em li hev ditopkirine. Me got wellahî ev tiştekî bêjine bira birinê û hemiyan bi yek be. Got çi ye? Me got Mesûd jî şehîd ket û bavê we jî şehîd ket û aye jî şehîd ket. Wê çaxê gelekî hêşiyan. Êşik çêbû û diya min wê çaxê kete xwarê. Ket ser top bû me rakir tixtor hat û elhamdulillah ji Xwedê re yanî kê me re çi bike. Dîsa destê kê bû? Ew bi destê dewleta Tirk bû û destê rejîma Sûriyê bi hevdi re. Ew adeten divê xetê sînorî çê nabe balafir rabê lêx. Rabû lê xistin wek dikê yanî ana Helebçe çawa çêbû li wir jî çêbû. Toz û ecac û xebra ji ber ez ne li wê derê bûm, min bi xwe bi çavê xwe nedît, bes dîmen hene ku çawa ew tişt çêdibû me gi dîtin ber çavê xwe. Zehmet e, ne gune zehmet e. Dikê me re çi bike? Wekî miletê Kurd miletekî bêxwedî ne. Pişta me tune, dostê me tune, hevalê me tune ne. Her kes li serê me xurt dibe êrişî me dike. Ji ber em miletekî zeîf in. Em zeîfê çi ne? Ji ber em ne yek in. Hêza me ne yek e, em hevdu re nabine yek. Hetanî kengê em ê wa bin? Got ji bo em hen wê dekê em bavê xwe bibînin, biranê xwe em wê dekê bibînin. Ê dema kombûn çêbû ez dirê de dema diçim pir tirsek dayê dilê min e. Wek ku her kes dibêje ez ê gelek tişta pêşiya xwe ana bibînim. Ez çûm min jin bira xwe dît tedî keça wê şehîd ketibû û Mesûd jî şehîd ketibû haya min jê tune birayê min û bavê min jî şehîd ketine. Ez çûm min xwe tevlê kir wisa yani girî me re çêbû milî dayika min nizanbû çi merserê ye. Hîn me şek jê re negot ji ber ew nexweşiya şekir pê re hebû. Dema ku jê re got zehmetî pir dît. Min hemêz birayê xwe mezin kir min got min got kanê aya ji min re gotin bavim çi ye? Got Mesûd çi ye? Ez gelek pêşiyam. Yani nûçeyekî ne tenê xweş yani keca birayê min çi devere sê hevan bi hev re tu bibîne. Wê çaxê dinya li ber min tarî bû. Min nedît min got jiyana min vêrekê hate sekinandin. Birîna min vêrekê hebû min vêr de lê xist min got bira ez ê ji bibirim. Yani min nedît nedît sê heb bi hev re û cenaze her yekî jî li hal. Ez çûm warê min dît cenaze bavê min li vî aliyê. Ê birayê min vî aliyê aya jî li canan pînare kes nikane here bîne. Ne Tirkî dihiştin ne çete dihiştin ku here em wêrekê rakin. Min gelek zehmetî dît. Min birayê xwe dinê dît yek li Bakur e hîn wêrekê eynayê min şede zehmetiyê dibîne. Tedawî dibîne kes pêşa xwe nabîne. Dayika min kete xwarê, birayê min çû ew em her yekî dîsa perîşan bû. Êdî rewş li vî alî me re derbas bû hetanî ku her şev her roj ez diçim li ser Tirba bavê xwe yanî min digot çawa min nedîtiye. Ê min dîmen dîtin dema ku min dîmen dîtin yanî di dîroka mirovahiyê de ev komkujî nehatiye. Helebçe çawa bû warê jî li serê kaniyê çêbû. Çawa ku em bibêjin balaferên rejîma Beis li Helebça xistin zarokê me perîşan kirin li serê kaniyê jî yani Helebça duyemîn bû serê kaniyê. Laş min, min vîdeo dît min dîmen dîtin ku Destê bavê min tune ye, li erdê ye, kes wî rake tune ye. Ya birayê min jî li erdê ye. Em yanî rewşeke pir zehmet bû. Her ew wê vîdeoya ez dibînim, ez dihizim dinya tevayî dibe tarî. Dinya tevayî dibe tarî ji ber rastî jî însanetî nemaye. Tim jî ev bûyerên vî rengî bi ser me Kurdan de hatine. Yanî dema ku em bala xwe didine ke tarîxê Kurdan de her tim vî rengî çêbûye. Em pir êş dîtin. Lê dîsa jî me me got heger bi vî rengî be, heger dîsa jî ku em ê wek azad jiyan bikin, di welatê xwe de azad jiyan bikin, em mecbûr e qurbaniyan deynin. Heger ji malbatê me be, ji malbatê dinê be, em Kurd mecbûr e temenê deynin. Ji xwe di dîrokê de me temen danîne. Yanî Helebçe em dibînin, em Enfalê dibînin, Serêkaniyê em dibînin, gelek tarîxên vî rengî, Agirî, Dêrsimê me dîtiye. Me got Rojavayê Kurdistanê jî dijmin e û şerê me dike. Rastî jî me dîsa heta demekê Nav ez nikam min ji bîr nekir yanî her tim heval hatin manewiyet didane me digotin yanî jiyan nasekine rast e zehmet e zor e her yekî we alî ye yanî piştî ku min nas kir em gelekî pê eşiyan di nav çer rojî de jî piştî ku min nas kir teqrîben çer roj ma birayê min ê dinê hat navê Bengîn bû ew jî eyna Mişededê bû ew hat Birayê min bavê yanî apanê min got tê jê re bêje. Got tê jê re bibêje ku bavê te birê te û keça birayê te şehîd ketiye. Min got ez nikarim bibêjim. Yanî min dît çawa mewqifek min re çêbûye ji ber me ji wî re jî nika me negot. Ê rastî jî yanî vî rengê hanê me man li Kobanî me dîsa Me kar kir yanî israrekî me hebû yanî çiqasî dijmin xwestin di rê û rêbazin me komkujî bi ser me de bidine çêkirin me gelek êş dîtin jî me wendahî jî çêbû di nav malbata me de lê dîsa girêdana min hebû yanî min dîsa li Kobanî kar kir biranî min din jî kar kir min dîsa xebatê ziman û perwerde yanî xebatên zimanê Kurdî da meşandin. Girêdan min gelekî bi mamoste Viyan Amar re hebû li Kobanê wê gelekî wê çaxê alîkarî bi me re kir. Hetanî ku em em bibêjin xebata xwe li Kobanê me da meşandin heta careke din em vegeriyan Serêkaniyê. Em wek dibê em nîçîra her gurekî zeîf in tên me digirin miletê me. Heger em biyek bin va tişta li me çê nabe. Me şehîdê xwe veşartin, me konê xwe rakir. Piştî wê bi du mehan mala min derbasî bajarê Serê Kanê bû dîsa. Zehmetî dîtin, şer bû dîsa şer bû li ser rê. Navbera Girê Spî û Serê Kanê ji hev qut kiribûn ê gihaştên. Gihaştin wê derê çûn ketine malekê xanî dara wan tê de mal ava kirin rûniştin. Piştî wê bi çend mehakî dîsa şer çêbû. Şer çêbûn dîsa hinek koçberî Amûdê bûn Dirbêsiyê di sê mehan dîsa vegeriyan. Bes wê çaxa ku di milet direviya koçber dibû derdiketin bavê min ji xelkê re dibû hûn kuda diçine. Dev ji welatê xwe bernedin hûn ê bimirin li ber deriyê xwe bimirin. Heger hûn man jî hûn ê sax bimîne. Hûn dikarin vê gotinê ji xelkê Serê Kaniyê ji taxa Zorava hemî sual bikin ew şahidê vê vî tiştî bûn. Ew bi xwe birayê min ew mala wî li cem firnê bû. Ew hatine gih hemî li cem mala me top bûbûn. Wê şexê tayarê nav wan de lê xist. Wek dibê hemî zîr û zeber kirin ji ber hev xistin. Ew jî bi zanebûn bû ne no ji ber xwe de lê xist. Ew bûyera çêbû pir zehmet bû. Bi me zehmet bû yanî îşigê me em dibên yanî Xwedê tenê zanê ku çi bi serê me de hat. Zarokê birayê min sêwî man. Îstîxwar man. Piştî wê debara wan nebû berê xwe dane başûrê Kurdistanê çû. Du kurê wî hebû. Wê çaxê birayê min kurekî wî emrî deh roj bû. Û aya me got salek du sal xwendibû nexwendibû û Ayaz jî ê herî biçûk bû. Zarok ji xwe dilîzine tayarê bi nav çavê wan de lê xist ka çi bû. Bavê min perçe bû, bavê min şûna xwe xwedî ew şehîd ketibû. Ê din jî li Bakurê Kurdistanê Mesûd bes wana ew êşandibû, ew wana ew kuştibû ku xwedî hebana li wê derê ev tişta çê nedibû. Digot Sûrî ne, feqîr in, meselen mirine, gelek ji wan dimirine. Tiştê wan dibirin difiroştin, em jî nizanin van tiştana me nizanîbû. Piştî wê dîsa teq û teq û teq dîsa şer çêdibû, çûndin û hatin û rev û dirêj kir va tişta. Dirêj kir diya min gelekî tirs dixwe. 2018 de merê êdî tehdîdatê dewleta Tirk û gefên dewleta Tirk jî zêde bûn. Wê çaxê me nas nedikir wê li kîjan herêmê xîne. Me dît êdî tehdîdakê bi cidî ye, gefê cidî êdî dixwe. Di encamê de me dît şerê Efrînê dest pê kir. Berxwedana serdemê de dest pê kir. Em wekî xelkên sivîl me çû piştgiriya xwe wekî herêmên Cezîrê me ji bo gelê Efrînê jî da ragihandin. Dewleta Tirkiyê dît ku cara destpêkê 2012 de bi ser neket pîlanê xwe. Ew Cebhet Nasra grûpên din 99 ketîbe yên Artêşa Azad derbasî Serêkaniyê bûn. Bi ser neketin careke din bi gefên cuda xwarin. Êdî bi navê DAIŞ xwestin Serêkaniyê dagir bikin. Cana me didît nava vê rewşa hanê de 2018 û 19 de cana ta top ji alî dewleta Tirkê li serê kaniyê diketin. Dayika min digot yanî Efrîn çû henekî tirs ma tirs çêbû. Me carekê pîlan kir ku em di şeva em bibêjin şeva Eydê bû cejn bû. Em ê herne Kobanî ser cinazê bavê xwe birayê xwe em ê li wê dekê cejna xwe bikine. Dayika min yanî baş bû henekî nexweşiya şekir pê re çêbû. Sibeha saet çar em rabûn di nav şevê de rehet nerazî bû. Pir aciz dibû. Yanî yanî rojek nema û bi bavê min re birayê min re û keça birayê min re nedifikirî. Gelekî zehmetî dît. Sibeha eydê min dît dema sibê rabûn birayê min çûk hat ji min re got dayika min hinekî teban e. Ez hatim ser wê min dît min re peyivî. Got yanî gotina ku kir got ez ez teban im dibe ku ez bimirim jî. Min got na min got şekir nehatiye belkî şekirê te rabûye. Wê çaxê gotinek got got heger ez mirim hûn ê min li Kobanê veşêrin. Xêlek bavê min û birayê min got cî li wê dekê heye hûn ê min wê dekê veşêrin. Yanî min texmîn nekir min birayê xwe re lê xist birayê min rêber bû min got were em sibeha eydî ye min got were em dayika xwe bibine xwestê. Hetanî birayê min hat dayika min jiyana xwe ji dest da di wê deqê de ne yanî temenê wê pir çûk bû 48 salî bû yanî ne ewqasî mezin jî bû ew ji qehra re bû pir diqeherî yanî me hazirtiya xwe dikir ku em hene Kobanî ser cinazê bavê xwe birayê xwe me li serê kaniyê ev rewş me re çêbû dayika min jiyana xwe ji dest da dema ji xwe ku êrîş hîn bêtir çêbûn komkujî li serê kaniyê çêbû xelkê dî tê de mabûn jî berê xwe dane herêmên Cezîrê belav bûn. Ez bi xwe li ser bendekî kontrolê bûn, min hinek zarok dîtin. Rastî jî dema ku te ew zarokane didîtin çente û pirtûk û lênûsê xwe hemêz kirine, tenê bi çente û pirtûkên xwe ji serê kaniyê derketin. Yanî ev diyar dibe. Ev yanî wê çaxê analîzekî wisa min re çêbû ku çiqasî bixwazin Kurdan bi komkujiya re rû bidin, ji bo dûrî xwendinê kevin, ji bo dûrî mafê xwe kevin, zarok dîsa jî bi wê hezkirin, bi wê eşqa xwe pirtûkên xwe girtin, ji serê kaniyê derketin. Ê çaxê jî me got dema ku em kampê vekin dibe ku hema yê ku kesê ji bo şerê serê kaniyê deng nekirin, piştgiriya eskerî nedane hêzê me, dema ku dibin sivîl belkî hema ji bo sivîlan jî destekê bidin. Lê mixabin dîsa jî xwe bêdeng kirin. Yanî sazî û rêxistinên derve, munezematê derve yê ku her roj dibêjin em ji bo xelkên penaber, ji bo xelkên Sûriyê Tu kes disa destek neda Rêveberiya Xweser û Heyva Sor ê Kurdî. Em jî bi wan re wekî Komîta Perwerdê kampa Waşokanî çêbûn. Xelk hêdî hêdî berê xwe da vê kampê. Rixmê sala par 2019 ne di dema jivistanî de kampa Waşokanî çêbû. Heta niha jî karê me berdewam e. Tişta ku min yanî dihêle çi jî be girêdanek girê wek kesayet taybet ez bibêjim girêdanek min pir bi vê şoreşê re heye bi vê xebatê heye. Ji ber rastî jî gelek kes hevalê me şehîd ketin. Gelek kesên ku em perwerde kirin me me perwerde kirin ku gihiştin vê astê jî ew jî şehîd ketin. Girêdana me destpêkê bi şehîdên me re ne, bi xelkên me re ne. Bi van zarokên nifşê nû ne. Yani rastî jî ku em ev nifşana xwendin nedin, em nehêlin bi Bi xwendin û bi zanabûnê rabin em ê wan da bikine. Ev komkujiyên bi ser me de çêbûn, ev qirkirinê bi ser me de çêbûn wê wan da bibine. Me dît ku em lazim kêrek va zarokê xwe bin. Yanî tişta ku Tirkiyê xwestî em nehêlin bi serî bibe. Em va zarokana perwerde bikin. Mereqa min li ser rojnamevaniyê jî çêbûye. Ez dana di Radyoya Xabûr de jî xebatên bernamejên min ê siyasî li wê dekê heye, yê hunerî li wê dekê heye ez pêşkêş dikim ji bo ku Tiştên dîroka kurdî de, tiştên ku li serê kanî jiyan bûnî, tiştên hemî Bakur û Rojhilatê Sûrî jiyan bûnî wekî belge, wekî nûçe, wekî dosya em bela dikin û ji bo raya giştî parve dikin. Hêviya min û benga min ji partiyên kurdî ne, berjewendiyên xwe em deyn alîkî. Em dest bidin birayên xwe, em dest bidin hevalên xwe, dest bidin şervanên YPG, YPJ. Di destpêka şer heta roja îro ewqas şehîd, ewqas berxwedanî çêbû. Em ev nakokiyên siyasî deyn alîkî ji ber ku rastî jî wê sibe dîrok Wê navê me binivîsîne. Yanî heger îro em biçin berjewendiyên xwe dêne pêşiya xwe, sibe dîrok wê wê me di rûpelên tarî de binivîsîne. Ez rast e dijmin bi serê me kir. Lê ema wekî Kurd heger wekî malbatekî Kurd heger hêzên Kurdî nebine yek, ez ê yanî wek bêjim mafê xwîna van şehîdan e, mafên kesên malbatên ê ku welatparêz in û ê ku êş kişandinî ji wan partiyên Kurdî têne xwestin. Dibe em ji van êşên malbata re bibine bersiv yanî êdî hinekî li xwe vegerin û em li gorî layiqî wan şehîdan bin, layiqî şoreşa Rojava bin. Di dîroka Kurdan de ti şoreş wekî vê şoreşê pêk nehat û baweriya me heye ku em ê bi ser kevin jî. Lê zalimê ez ne bê mal bûm. Kul û belayê te ez ê bê mal kirim lê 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 lê. Lê zalimê ne salekê bîne salê îsal. Teze koçber kirem welat bilmekete xerîbê lê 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 dijminê xûnxarî neyar Lê zalimê ne destê min û te ji hev kirin lê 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 bê ma lê lê bê ma.